پارلمانتری دم پارتی شرنخ برز زکی ایرمس و درباره ویم جارده باخفن کا او چد بیجن برز ایرمس دم باش تو بخیر هاتی روداوی وقت دم پارتی ولی کلینه که چوال سر ویم جاره کریه گلو هون چونه وان دورین کودار لیتین برین و روش بچاوی خودیتیه. بله يعني أزخوا بخوا بالطيبة الهرمة بستا أما ما هيك تنينة أس حتى جند أميانس أس شو تشد فري كوري التداد تشو دار البركي لا كواريان وسطي هاتيبون برين أو دارين كو هاتين برينج أمت كوري بيجن مها آداري هاتیبون برین ما صبات آدار هاتیبون برین جبر که چلو پیو تنابون و وقتا که وگر رومن داشت تابی که باش افدیمن هج بو مهاتن شاندن هم خیرگی بسته و هم جه فرتا خانه ان بنام دکن هرما بستاد جده گیرن افدیمن جبو مشاندن یک بو شاندین جو تابی که ام ناز دکنه yani gundiyên wê deverê bûn û ev dîmenên he ji vê paş tabii ki hatine birîn ew darîn wê herêmê yên ku birîn ji yani gundiya ji me re gotin rastî hem bi dizî hin tên birîn hem ji bi yê ku xwe li wê dê xwedî dike yani dibêje ev herêm herêma min e bi taybetî me daye birîn بوی آوای یکو یعنی زبانش بن پیدکن البته که هنه به طبیعم به تاوی قبول نکن و بحث کرد یعنی دارستان جنگه ها زندیانه جنگه ها جیانه یعنی به تاوی تو هیجد گلک تنبکو دارستان بین برین یعنی دفره کو دارستان لی تنبلوی دی جیان جتنینه زندی جنکال و دیری خواهی بکتن yani ev 6 sala herêma botanê rastî li ser xwezaya botanê talankirinekî mezin heye. Bi taybetî tawanbarê vî karî ji em dikarî bêjin gerinendeya daristana Şirnex û bajêrgeha parêzgeha Şirnex û xwe ye yanî. Ji ber ku derheqê ve qesê de hem baroya Şirnex hem gelek parêzera ji serdozgeriyê ji bo ku lê pirsîn bêkirin serdozger em dikarî bêjin bi xwe hevdîtên kirin ku çûn daxwaznamê xwe ji dan li te awayî bersiv nehatin dayîn. Birêz Îrmez beriya ku em dest bi vê bultenê bikin rêveberiya daristanan ya Şirnexê daxuyanî daye Rûdawê gotiye tiştekî wiha nîne darbirîn berdewam nake hatiye rawestandin ev dîmenên ku li ber destê we ne nihal ser wan lêkolîn tê kirin hûn ji vê yekê agahdar in em ji li warê ketin têkiliyê em ji li warê ketin têkiliyê em bi taybetî yani em dikarî bêjî walîtiya Şirnexê re jû hem gerinendeya daristana a Şirnex re ez behsa ji beriya niha dike ew daristanê ku ji beriya nehatin birîn va 6 sala de yekû hatin birîn yani ez bi wê bêjim tawanbarên ku wa qetliama wa talankirina bi xwe ev yani rêveberên niha li ser kar bûn erê gelo darên ku têne birîn piranî darên hişkin yan yên terin yani darên tar kerî mixabin ve bazirgana ve talankera nabin yani bi taybetî darên em ciwanin وی تمنی واجب چون که همین البته که زندینه یعنی طارن جبریم هون جدی من عادت بینن شبه همو چلوین نونه این ای سالن مهدینی افدی من شبه در کتش برای 2 هفتیا هفتیا که جبو مهاتی شاندن هر ما خیرگی بسته اف هر ما ها از بطایبتی از خود چون وی دهورین یعنی جبوی اف دارین تیم برین جبریان هاجر بتران هم جبو هرما باجرین وکی انتابی وکی رحای تاتن شاندن و هر چقدر نها کم بریج به لیبلی اف شرکتن انرژی ایدار خانم یعنی بطایبتی هرما بودانی کارو خباتک برفرح دمشینن
هرێما بوتانê ji beriyana sadê 46 daristan bû. Yani niha bin sadê 40 ketî hatiye heta sadê 35. Ev şîrketên enerjiyê li ser va kar û xebatên wexta ku deverekê madenekê dibînin, petrolekê an dibînin, ew dever daristan e. Haliyle çi dikin wa dara dibirin. Yani ku bikarin wê madenê derbêxin, bikarin kar û xebatên lêgerîna petrolê pêk bînî. بله ev deverê ku têne birîn darên wan ew cihin ku petrolê jê derdixin yan lê digerin? Herêma Gabar bi tevahî herêmek daristanê wê zehf lê hebûn. Niha em diçin herêma Gabarê deverên ku petrolê tên derêxistin bi tevahî hatîne birîndarên wan. بله û niha yê berê xwe bidin herêma Besta, agahiyên ku hatî şmere, herêma Besta ji sadê heftî bin erdê wê hatiye rezervekirin. Ji nikalê hem şîrketa ve hem ji nikalê MTA'yê. Yani hatiye rezervekirin ku pêşvetir rêyek biçi wê derê û bikarin rihetî gel wê de lêkolînekê bikin, kar û xebatên lêgerîna petrolê bikin بله û yê biçin herêma Besta. Dema biçin wê derê petrolekê bibînin, madenek cida kar bikin derbêxin, haliyle ew herêm bi tevahî çi dar çi daristanek wê de hebî bibirin. Nihayê hûn ê tedbîreke çawa wergirin birêz îrmez hûn ê ji bo parastina dar û daristanên wê deverê weke Dem Partî çi bikin, plana we çi ye? Yani ji beriya niha ji bo wê rastî gelek kar û xebat me meşandin. Hem parlamentoyê de jî hem herêmê bixwe platforma hewirdora Şirnex heye a ekolojiyê bi hev kar û xebatê meşandin. Gelek sazî ji li wê platformê de cih digirin. Îro jî civînek berfiraq dikirin li Silopya. Hem ji bo ew termîk santrala li bajarokê me ya têde niha cih digirin. Hem ji bo wê hem ji bo pêşvetir li ser hawirdora Şirnex talaniyek bê dest pêkirin, kar û xebatek qirkirinê hebitin. Elbette ki bernameyekê danin pêşiya xwe îro civîn pêk anîn û ji bo wê elbette ki pêşvetir li ser ve qesê kar û xebatê me bidome li Kwîdê ne hema dartinê li ser hawirdariya Şirnex talaniyek hebe em ê li wê derê bin, em ê dengê xwe bi gelê xwe bi hev re em ê pêk bêdin ji ber ku hawirdar an daristan ne a kesekê ye, ne a kesîmekê ye, ya herî kesê ye, ya jiyanê ye, ya mirovahiyê ye. Ji bo gerek herkes ji bêdeng nemîne. Ew kesê ku wa dara dibirin mixabin li ser jiyana wa jî tehlîke berdewam dikitin. Gelekî spas birêz Zekî İrmez, parlamenterê Dem Partiyê Şirnexê tu mêvanê me bû zor spas.